Bi rengekî zindî diçin Hesekê nûçeganê me Mihemed Badilî li gel me amade ye. Mihemed dema we xweş be. Biryar e îro xelk berê xwe bidin goristanên şehîdan û ji bo pêşwazîkirina zimanê kurdî mûman li wê derê pê bixînin. Ti li wir e gel peyameke bi çi rengî ji bo 15 Gulanê dide? Belê silav ji bo te û ji bo hemû bîneran. Bêguman yanî te jî di axaftinên xwe de yê destpêkê de te got yanî gelek şehîd çêbûn di encamê de ku îro em bi zimanê xwe dixwazin bixwînin, dixwazin binivîsînin, bi zimanê xwe ziman hebûna me ye. Ji bo wê jî qelenekî biha hatiye dayîn ku îro malbat, heval û hogirên van şehîdan ku dixwazin Vê roja pîroz ku 15 Gulanê roja zimanê Kurdî ye ku li wan pîroz bikin ew jî li ser goristanan e. Niha amadekarî alan li dû min heye amadekarî tê kirin mûm têne dayin da ku piştre jî bi awayekî ev mûm bê vêxistin. Ev jî weke berdêl yanî tê zanîn ku ev kesên îro li vir wan bedena xwe tiştê herî buha da ku em li vir Jiyaneke bi rehet. Bê guman xwedîderketina wan jî ew e ku em riya wan bernedin. Her çendî ku îro jî li bajarên Rojavayê Kurdistanê xelk daketibûn kolanan, digotin bê jiyan bê ziman jiyan nabe. Her çendî ku meseleya ziman jî ev demeke nîqaşa wê di navbera hikûmeta demkî û Hêzên Sûriya Demokratîk jî heye. Lê qelenekî biha hatiye dayîn. Ji bo wê jî îro xelk berî her kesî wê li vê de rabin. Vê rojê bi şehîdên xwe, bi zarokên xwe, bi wan şervanên ku îro em bi saya wan alan em li vê de re diaxivin û em vê vê roja pîroz ji bo xelkê radigihînin. Niha mêvanekî min jî heye. Ez dixwazim bi rastî ew jî bavê şehîdekî ye, şehîdekê ye. Hûn bi xêr hatine. Ser sera ser çava gelkî xêr. Niha em dinirin îro ziman. Her kes dibêje ger zimanê me tune be em jî tune ne. Îro li vir in em hatine li ser gorên şehîdan e wê mûm bêne vêxistin. Îro mirov peyamekî çawa ji malbatên şehîdan dide? Belê. Ji xwe îro rojekî pîroz e, rojekî gelekî gelekî giring e. Di vê roja giring û di vê roja muhim de, di vê roja ku em wekî roja ziman didin nasîn, di vê rojê de gerek em li cihê ku ev tişt parastine. Kê ev tişt parastî? Kê meselê nirxê me bi tevayî parastî û pêr jî zimanê me parastî şehîd in. Şehîd ew ê ku her tişt bedela xwe bedel danê yanî jiyana xwe di ber her tiştî danê. Ji bo wê jî îro em li goristana şehîdan ê. Me xwest em mûma vêxin di vê rojê de. Di vê rojê de em pîroz bikin, em ji war bibêjin wek ku çawa we miletê xwe di bîra xwe danî, we civaka xwe di bîra xwe danî. Îro em jî wan di bîr tînin û em tên van mûma li vê dekê vê dixin. Hem em roja ziman yanî wekî roja ziman pîroz bikin, hem jî em şehîdê xwe bi bîr bibînin. Ji ber şehîdê me ê ku ev tiştê ku di Rojava de hatine çêkirin, ev gavê ku hatine avêtin, Ev destkeftiyê ku me bi dest xistin heta roja îro bi quwet û hêza şehîdayê ye. Ji bo wê jî tim û tim gerek em şehîda di bîr bînin. Em şehîda ji bîra nekin ji ber ew quwet û hêza herî mezin û herî giranbiha ne. Di vê rojê de jî munasebeta vê rojê em ji mamostê xwe yî kurdî tevar dibêjin. Em ji her kesî ku di civaka me de dijî em ji war dibêjin gerek em li zimanê xwe miqate bin, em li zarê xwe miqate bin, em parastina vî zarî bikin, vî zimanî bikin ji Tiştê ku li ser vî zimanî tê tetbîqkirin. Îro wek weya dît jî wekî şandekî çû cem Muhafizê Hesekê Parêzgeha Hesekê û pêr jî me namak ji birêz Şer Erşan me jêr got, me got em miletek in, em civakekî di vê dekê de ne. Ev mileta ya bi hezarê sala di vir de jiyayî. Miletê herî kevn e, miletê herî kevnar di vê mantîqê de, miletê ku di Mezopotamya de jiyan kirî, miletê Kurd e di vê dekê de. Ji bo wê jî gerek ev milet Zimanê wî neyê windakirin, zarê wî neyê windakirin. Bi zimanê xwe biştexile, bi zimanê xwe axive, bi zimanê xwe bidû bistîne. Yanî di destûra bingehîn a Sûrî de gerek ev tişt. Tê dida kevê. Ji bo wê jî me rîsalak namayek şand em bi hêvî ne ew name bigê cê xwe û bi rengekî erênî jî cewaba yê bê dan. Ji ber tiştekî rewayî, tiştekî herî herî yanî gerekê her kes pêk bîne, gereke hikûmeta Sûrî jî vê tiştî bi cî bîne û gereke miletê me jî, civaka me jî her kes li zimanê xwe xwedî derkeve, li zimanê dayikê xwedî derkeve, li zimanê xwe xwedî derkeve. Ji ber wextê ku em behsa miletekî dikin, em behsa civakekê dikin, em dibêjin miletê Kurd bi Kurdî diaxive, miletê Almanî bi Almanî diaxive, miletê Tirk bi Tirkî diaxive. Her miletek bi zimanê xwe tê naskirin. Ji bo wê jî me ziman yanî zar tiştekî gelekî gelekî muhim e. Spas ji bo we. Gelek gelek spas ji bo te. Spas. Saet xweş. Belê. Belê Alan ev axaftina bavê şehîdekê ye ku bi rastî axaftina wî yanî bi zelalî got, Ziman hebûne, bê ziman em tune ne, her çendî ku van şehîdan ji bo ku vî nirxî biparêzin bedena xwe dane, pêwîst e em jî dewam bikin, zimanê me gerek di destûrê Sûriyê de him jî behsa peyama xwe ya ku radestî parêzgehê Hesekê kir ku him pêwîst e ku ev ziman êdî bi awayekî fermî li Sûriyê him di destûr de him di nivîsandin û xwendinê de bê nasîn, ji ber wê jî girîng e ku him malbat, him kes, him mamoste her kes êdî bi zimanê xwe biaxive, binivîsîne, bi zimanê xwe danûstandinê bike, ji mer ziman hebûne. Milet zimanê wî tune be ew jî tune ye. Her çendî ku behsa miletên cîhanê jî kir ku her kes bi zimanê xwe tê naskirin, pêwîst e em jî bi zimanê xwe bê naskirin. Nûçeganê me Mihemed Badilî gelekî spas te ji Hesekê peyama malbatên şehîdan ku çûne li ser gora zarokên xwe bi bûneya 15 Gulanê bi me re biparve kir.